لەگەڵتان بەردەوام ئەبین و لە ئێستا لەخوا بەزیابێ ئیتر تۆزێک خەممان کەم بۆتەوە لەبارەی بەفربارین و بارانبارینی ئەمساڵ و ئەمە وای کردووە ئەو ئاستە باشەی بۆ نمونە بەرزبوونەوەی ئاو لە ڕووبارەکانە لە ئاوی ژێر زەمینە هەستێکی پێ بکرێت ئەبینین لەخوا بەزیابێ ڕووبارەکانمان تا ڕادەیەک پڕ ئاو بوون و هەر بۆیە ئەمڕۆ دڵدار لە ئامێدی ئەیەوێت لەسەر بەرزبوونەوەی ئاستی ئاوی ڕووبارەکانی ئامێدی و ناوچە دەوروبەرەکانی زانیاری زیاترمان پێشکەش بکا، هەربۆیە با بڕۆینە لای دڵدار. دڵدار بەیانی تۆ باش، بەیانی ئامێدی باش، پێمان بڵێ باران بارین چۆن بووە هەتاکو ئێستا لەخوا بەزیابێ ئەوەی لە هەرێم گوزەراوە لە کوردستان باش بووە لای ئێوە چۆن بوو ئاستی ئاو تا چەند بەرز بووە؟ بەیانی باش دڵدار. بەلێ بەلێ سپێدەوە باش. دیارە ئەڤ ساڵە یەعنی جیاواز دگەل ساڵێن بوری پێلەکا زۆرا بەفر و بارانان ئر سنورێ قەزا ئامێدیێ باریە. هەلبەتە دگەل هاتنا ڤێ پێلا بەفر و بارانێ ئاستێ ئاڤێن ڕیبار و کانیان ژێدەرێن ئاڤێ گەلەک بهێز کەتیێ. یەعنی ئل ساڵێن بوری ئەم شێن بێژی جبەر کو کێمیا بەفر و بارانان بویە ئاستێ ئاڤێ گەلەک کێم بویە. یەعنی ئەم نها لە هاڤینگەها سیلاڤێنە کو ئەو جهێ ئەم شێن بێژین ژێدەرێ سەرەکیێ بەریا نهایە ئاڤا ئامێدیێ ڕیبارێن ئامێدیێ ڕەز و باغێن ئامێدیێ بووینە سەروکانیا ئاڤا ئامێدیێ یا سەروکانیا ئامێدیێ کو ژێدەرێ ئاڤا سەرەکیا قەزا ئامێدیێ بوویە هەلبەتە ئەڤە هاڤینگەها سیلاڤێ کو ئەڤە ئەڤ ساڵە یەعنی جیاواز گەل ساڵا بوری ئاستێ ئاڤێ گەلەک زێدە بوویە ڤێ چەندێ ژی خەلک دڵخوش کریە بێ گومان جبەر کو بەریا نها گەلەک کانی و ژێدەرێن ئاڤێ ڕیبار هشک ببوون یانی ئاریشە بو خەلکێ و جوتیارێن دەڤەرا ئامێدیێ دروست ببوو ji ber hindê yanî ev bînî piştî ku hat nav vê pêla befr û baranan astê avê hem rîbarê zê mezin sinûrê her du nahiyên Dêrelûk û Şêladizê ku rîbarekê mezin li wê rê derbas dibît astê avê li wê rê jî bilind bûye. Ev cihên dîtir ku yên beriya niha wek me amaje pê kirî ku astê avê kêm bibû lê Ev sale yanî şênbêjîn ez destpêka çilê çiley astê avê gelek bilind bûye. Befr befr û baran baş barîne. Ji ber ku beriya niha ev av û ave yanî ya kêm bûye. Ji ber hindê dêbînî ku xelk jî vê çendê gelekê dilxweş bûye. Ev e Havîngeha Sîlavê ye. Av beriya niha em şênbêjîn çend sal bû astê avê kêm bû. Lê ev sale heta vî demê salê gelek befr û baran barîne, astê avê gelek zêde bûye. Ev ev ave hemî diçîte nav rez û baxên Amêdê ku em şênbêjîn Rîbarê Amêdê. Rîbarê Amêdiyê gelek ji sedan rez û baxan pêk dihêtin. Hemî dar û bar in. Ji bilî hindê gelek aşên tehînê li ser Vê avê hene yanî ev aşên tehînê li rîbarê Amêdiyê bi hêza avê kar dikin. Dema ku av ya boş bîtin bêguman karê wan baştir bi rê ve çîtin. Gema ku ku av ya kêm bîtin arîşe dikevine di karê wan de wekû pêtivî ew neşên ew jî kar bike. Lewra yanî gelek kar li ser vê avê dihête kirin yanî ji bilî ku rez û bax û Ev cotyarên ber vê avê karê cotyariyê dikin, wek me amaje pê day. Aşên tehînê jî hene ku bi hêza avê kar dikin ku gelek xelk mifay jê werdigrîtin. Li deverên dî şênbêjîn Sersinkê û Berwarî Bala û Çemankê Bamernê gelek kanîkên avê hene. Li wê rê jî yanî beriya niha ev kaniyê hemî hişik bûbûn, gelek rîbar em şênbêjîn astê avê gelek kêm bûbû, hind bendav hebûn gelek şênbêjîn ava wa kêm bûbûn yan ku hişik bûbûn lê ev sale ciyawaz digel salên borî astê avê gelek bûye. Ev e yanî wek me diyar kirî ku renge yanî pêşbînî dihête kirin dîv pêşbîniyên keşûhewayê renge demên bihê de zêdetir befr û baran li vê deverê barin. Yanî zortirîn rêja befr û baran li sinûrê qeza Amêdiyê barî ye li çiyayê Garey û çiyayê Metîna bûye ku hin ciha nêzîkî mitrekê. Belê. دڵدار لەگەڵ ئەوەی کە دەستت خۆش بێ ئاماژەت بەوەیە کە ڕێژەی ئاوی ئەمساڵ لە چاو ساڵانی پێشووترا ڕێژەیەکی زۆر زۆر باشە و لە دیمەنەکانیشا بینیمان ئەم ڕێژە ئاوە توانین وەکو سەرچاوەی ئاوی سوودی لێ ببینین وەکو ناوچە گەشتیاریەکان ئەتوانین بڵێین بۆ ئەمساڵ گەشتیارێکی باشتر بەلای خۆیان ڕاکێشێ وە ئاشێکیشمان هەیە لەوێ ئەو ئاشە بە ئاو کارەکات ئەوە تا چەند سوودی ئەبێ؟ بەڵێ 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 وەک مە دیار کری یانی بەریا نها یانی زێدەتر یان کو شێن بێژین ساڵێن کەڤن دا. Gelek aşên avê li Amêdiyê hebûyne. Ev aşên avê heta niha jî mayne. Eve ev ave diçite rîbarê Amêdiyê ku rez û bax in. Ev cihe ku bin me de ye, cihê dirustkirina tehînê ye. Yanî aşên tehînê hene. Ji bilî ku wek me diyar kirîbû rez û bax e. Bara pitir ev aşên vê re rîbarê Amêdiyê bi hêza avê kar dikin. Çend av ya bihêz bîtin bêguman tehîn zêdetir berhem dihêtin. Yanî hind aşên tehînê hene nêzîkî sedsalan e kar dikin. Yanî ev e jêderê serekî aş wan aş ava wan aşa ye. Yanî çend aşek li vê re hene aş jî sal bo sal zêdetir lê têtin. Lê evên kevnar bo nimûne Pira Îsê ye, aşê Muawiye ye, Geliyê Hevindka ye, gelek aşên dî hene Rîbarê Amêdiyê ye. Ev aşe hemî bi hêza vê avê kar dike ku ji sîlavê derbas dibîte rîbarê Amêdiyê yanî ev cihê aş lê hatîne danan yê dikevin beriya niha heta niha jî hem heman sîstem heman şêwaz tehîn dihête berhemînan eger av ya kêm bîtin bêguman karîgerî li ser ava wan aşa wan aşên wan jî dihête kirin ku berhemê tehînê yê kêm e lê ev sala Ew jî dilxweş in ku astê avê gelek zêde bûye, ji ber ku hind av zêde dibît, berhemê tehînê zêdetir lê dihêtin. Wek diyar jî ku rîbarê Amêdiyan ku şênbên dewrûberên Amêdiyê, ji bilî ku cihên geştyarî jî hene, fayde jî dihête wergirtin û rez û bax û cotyar jî xelkê deverê gelek dilxweş bûye. Yanî ev diyar e jî ku ev ev ke jî pêla baranê ya berdewam e li sinorê qeza Amêdiyê. Li çiyayên deverê bi taybetî çiyayê Metîna, Pêla befrê niha jî dibarî tendê ji ber ku keş û hewa yê mije diyar naketin. Ev sala yanî zortirîn rêja befr û baran li sinorê qeza Amêdiyê bariye bi taybetî wek me diyar kirî ku li çiyayê Garey û çiyayê Metînê hin ciha nêzîkî mitrekê bariye. Heta niha jî li hin cihan befrî ya hey nehel bûye ji ber ku li destpêka serê çileyan ku bi şênbêjî nêzî bîstê bû 25 12 pêla befrê li sinorê qeza Amêdiyê bariye. Dîv pêşbîniyên keşa hewê yanî renge di vê hefteyê hemiyê de pêla befr û barana sinorê qeza Amêdiyê ya berdewam bîtin. Baş e ca Belê. مادام باسی ئەوەت کردوە کە ئەم باران و بەفر و باران بارین و ئەمانە لە خوا بەزیابێ بوەتە هۆی بوژانەوەی ئاوی ڕووبارەکان و ئێستا هەر هاوینە هەوارەکە بینیمان ماشەڵڵا تاڤگەکە چەند پڕ ئاو بوو ئەوەنەی بۆ خۆت بەدیت کردووە یان ئامارەکان لەوانەیە بەدواداچوونە بۆ کردبێت دڵدار وەکو تاکو ئێستا گەشتیار تا چەند ڕووی کردووەتە ئامێدی بۆ نمونە ئێمە کارمان کردووە لە ئامێدی لەسەر گەشتیاری زستانەمان؟ بەڵێ بەڵێ دیارە دگەل هاتنا پێلا بەفر و بارانن یەعنی سروشتێ ئامێدیێ سروشتەکێ جوانە نەک تنێ وەرزێ هاڤینێ یان بوهارێ گەشتیار دهێنە هاڤینگەهێن قەزا ئامێدیێ بەلکو li وەرزێ زبستانێ ژی دەما ku بەفر dibarîtin her ji çiyayê Gare heta Saretîka û Sesinkê û Çemankê û Berwarî Bala li qeza Amêdiyê havîngeha Sîlavê ev cihên dî yanî Gelek geştyar dihêne vêre ji ber dîtina dîmenên ciwan yên serinçrakêş. Ji ber hindê hatina pêla befr û barana bi taybetî barîna befrê gelek geştyar dihêne vê yanî hem ji başûr û naverasta Iraqê gelek dihên ji ber ku gelek xelk hez diketin dîmenên befrê bibînin ji ber ku ciwan yeka dî dete Vê deverê lewra dê bînîn yanî rojane her ji saretîka bi taybetî çiyayê Gare ku gelek xelkek diçite wêrê ji bo hindê dîmenên ciwan yên befrê bînîn. Lewra sinorê qeza Amêdiyê devere wek me diyar kirî ku deve ev devere devereka geştyarî ye bi sedan cihên geştyarî hene hêdî hêdî yanî Xelk li werzê zivistanê jî dihêne sinorê devera Amêdiyê yanî dibînin ku dîmenên ciwan hene. Lewra nek tenê werzê havînê ku bêguman werzê havînê zûrtirîn rêja geştyaran dihête vêre lê niha yanî hêdî hêdî bi taybetî ev xelkê naverasta Iraqê gelek dihêne vêre dibînin yanî gelek beriya niha renge hin geştyar bi şevê netimane vêre da ez vegerine parêzgeha Duhokê yan cihên dîtir. Lê niha ev geştyarê naverasta Iraqê dema ku dihêne devera Amêdiyê gelek ji wan bi şev jî dimînin. Bêguman xelkek jî mifadar e ji ber ku em dibînî xelkê devera Amêdiyê jî zêdetir giringiyê bi kertê geştyarî de. Bo nimûne gelek motêl hatîne avakirin, gelek xaniyên geştyarî hatîne dirûstkirin. Yanî cihên geştyarî sal bo salê zêdetir lê dihên. Ne ku tenê bo werzê havînê, bo werzê zivistanê jî gelek koç ku ev cihên dîtir hatîne dirûstkirin. kirine bo nimûne li nahiya Sersinkê yan ku li sinorê qeza Amêdiyê bi giştî zêdetir xelkê giringê bi kertê geştyarî de ji ber ku dibînin ku sal bo sal rêja geştyaran li her çar werzê salê geştyar dihêne vê deverê. Belê.